Em îro weke Şingalê hadir bûyne, giştî meşek me çêkiriye ji ber xelkê Rojava, ji ber xelkê Rojava şer e û ferman li serê ê Rojava de hatiye xelkê Rojava. Em dixwazin em rabine ser xwe, em destek bidine yek, em harîkariya a xelkê Rojava bikin. Rojava gelekî halê wan nexweş e û gelek netirsî ser heye û gelek şehîd jî bîje birîndar jî dayîne. Lazim e em hemû rabine ser xwe tiştekî ji xelkê xwe yê Rojava re bikin. Îro di heyî di dewleta 40,002 DAIŞ girtine ser xelkê Rojava çi birîndar çi kuştin. Lazim e em milet xelkê Êzidî xelkê Rojava re harîkar bin em dest bidin yek em harîkariya wan bikin. Ka me harîkariya wan nekir me dest nedayek wê sibeyê te ser serê miletê Êzidî jî lazim e em em ser xwe bisekinin û dest bidine hev em misaada xelkê Rojava bikin. Zanî DAIŞ weke şiklê xwe weke çû nêzîngî wan dibû weke medenî dibû weke kuştin li ser wan hebû lîdan li ser we hebû yanî weke tiştekî î ney xweş bû lazim lazim em misaada xelkê Rojava bikin û em em hêvî dikin çend milet hemû misaada xelkê Rojava bikin. Ev îro şeş roj in 42,000 DAIŞ rabûyna hêrîşkirîna 300 endamî asayîşê. Ew li misteşfê wan dane nehêlayne ne birîndarê wan tê de bihewin ne bêne alicandin zarokê wan kuştin dayî kuştin weke roja revê çawa li ser me Êzidiya hatiye meşandin ji me pîstir bi ser wan hatiye meşandin û me divê çend xelkî dengê me bike û ev yek bihîst û ku teynîne heke ser van fîsboka û ser van televîzyona û hemû pê nehisiyane me divê çina Em misaada wan û me divê pêve rabin û me divê rojekê ew jî heqê wan jî winda nebe û zû pêve çin ji de ne dereng. Weke jinê Êzidî me divê em dixwazin hemû heçî jina Êzidîya î karibe destê xwe a dest a me û rojava desteka. Çawa wextê me hatî em deyndarê di wan in, çawa wextê û sal me hatî û rev bi serê me hatî ew me ve hatin me divê heke me û zarokên me û me miletê Êzidî em karibin hîviya me heye em jî misaada wan bikin. Û em naxwazin ev li ser weke şer ser wan bête berdewam kirin û gelek jî ew jî rezîl bûn û me divê pêve rabin û dayikê ên me û zarokê wan û 300 neferî weke 300 endamî asayîşê neheq bû 42 hezarî DAIŞ hêrîş kêtê û çe misteşfê wan û neyne alicandin û birîndar li zikê misteşfa de. Ev ne şoxleke însanê ye vê re bête kirin. Em qebûl nakin û ha hetanekî em karibin û û dilope xwînin laşê me de heye weke miletê Êzidî û weke dayikêt êd van Êzidiya û weke dayikêt êd ma çilo bi serê ê û ê me hate bi serê wan jî hatiye û fermana di duê li ser me Êzidiya ji vê fermanê de ser me meşiya. Serketinê min ji wan re dixwazin û me vê Êzidî hemû bimne destek û vê rojê rabine ser xwe.